Şêx Qasim 5000 dînar diyariya ji bo çavê sahib. Ya Şêx min ev cankirina Şêx min û cemaya Şêx min ez ser xêrê wê ji me dosta û guhdara wê Zîrxanê şir xetaf şam. Ya Şêx min tî rê ber wî tu destê me bigihîne yek tu van fermana ser me bidiye alî û tu li me û kesên me wê Zîrxanê hemû bike xêr. Tu miradê Îslamê û miradê Daişlî nekî. Ew Rebbilalemîn heçe bi xêr wê bike û rêberiyê bike. Destê me bigihînê te yek. Tawsî melek dûr û nîzîk. Ev heca ber Şêx Med ez hemû re bê me girêk ez hemû re lîdanim ji dîl hemû ve ziyaretî bûm. Ew Şêx Med rêberiyê bike we jî bisitirînê û ser sere û ser çave hat. Gelekê min kêfxweş in xwedanê me ye û me xwe li xwedanê xwe girtiye. Gelekê em min kêfxweş in ke em gihiştine yek û em ziyaretî bûn. Destê me gihişte xwedanê me. Îşellah min nepeciqînî şixlê dikim derada bela wîn jî wê ê. Ez ji hemû re dua çîme û şêx min ji hemû re dua çîbê û min dua li hemû dikin û min dê li hemû ve ziyaretî bûn û paya hemû li vê ziyaretê bê li vê cemayê bê û şêx min duayeke hemû bike dûr û nêzîk rêberiya wan bike. Şêx min do dexîl we manê. Mala şêx min hezar carî ava şêx min dest ker zarokên saxî selametî bîne 4 salan Îro roja cimaya xwedanê me ya şêx min. Me hêvî heye çend êzidî hemû dîsa bêne ciyê xwe. Me hêvî ji Xwedê heye û şêxalî û şêx min. Ay wela min kêfxweş in maşallah. Cimaya xwedanê me ye. Xwedê çend eşîre hemû tên. Zalim zalim mergo cemale, mergo cemale. Gelekê û cemaya em her dem hîviya vê cemayê bûn. Zîda xweşiya xwezî xwezî ji xêra Xwedê re dîm cemayê be. Xweşiya me ye û kê em kêfxweş bin û dîlana û dohl û zirneyna. Ez bi dak û bavê xwe re hatime. Gelek memnûn. Sax bî.